Piştî ku Serokvezîr Davutoğlu li Mêrdînê planeke de xalî diyar kir, niha li ser destpêkirina proseyekê nû nîqaşene. Serokkomar Tayyip Erdoğan dibêje, ji vir şûn ve de hikûmet bi Öcalan re hevdîtinan pêk neyîne û em dê destûrê nedin ku parlamenterên HDP biçin îmraliyê. Her wiha Erdoğan dibêje heke pêwîstî hebe dê mît bi Öcalan re biaxive. Lê şîrovekarên siyasî jî dibêjin Bandora Öcalan li ser gelê Kurd zêde ye. Ji bo çareseriyê divê şert û mercên Öcalan bê baştir kirin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti APO'nun örgüt üzerindeki Hikûmet di serdema boriyê de Bandora Öcalan ya li ser PKK ceriband. Şixwalî gir jî ji PKK zêdetir girêdayê Öcalanın. Ev xuya giştî belkî giran dibe lê weke mînak hikûmet dikare Öcalan bike hepsa malê. Heke Öcalan di proseyê de aktif nebe, dê alîgir bikevin dibin Bandora Kandîlê de. Heke hûn bêjin em bi Öcalan re naxivin, bi Kandîlê re naxivin, ew tê wate ye ku hûn dixwazin şer bidome. Muhatap almadığınız zaman o zaman tek muhatabınız kalıyor silahlı kanadı. Serokvezîr Davutoğlu jî dibêje di serdema nû da dê em bi kesên biçek re neaxivin û em dê ji bilî HDP partiyê rêxistinên din jî wekî muxatab qebûl bikin. HDP'yî jî dibêjin em neledi ji vê yekene. Biz her ne olursa olsun Me berê jî digot, bila rêxistinên sivîl jî beşdarî proseyê bibin. Ji xwe ew jî wek em dixwazin şer û pevçûn bisekine, aştî pêk were. Em hêvî dikin ku hikûmet bi rastî jî wan daxilê proseyê bike. Lê hikûmet heke HDP derxîne derveyî proseyê, wê demê ew prose bi ser nakeve. Ji ber ku HDP 5-6 milyon deng wergirtiye û îradeya Kurdan temsîl dike. halka çok daha Proseya çareseriyê nêzîkî sê salan domiya û meha tirmeha borî bi dawî hat. Niha di medyaya Tirkiye da tê îdia kirin ku di demekî Kurd da dê prosecarek din dest pê bike lê dê rêbazên proseyê bêguhertin. Şîrovekar balê dikişinin ser wê yekê ku di proseya çareserkirina keşeya Kurd da rola Öcalan gelekî giring e. Ji ber wê jî ji bo serkeftina proseyê divê rola Öcalan bê aktif kirin. Kemal Avcı, Rûdaw, Ankara.